Ke gelek kesa dibînî layfî vedikin û strana tînin ser. Ne ku dibêjim we nekin. Bila dûra zewqê hebît, belê bila dûra îbadetê jî hebît. Ev enternete nîmeteke gelek mezin e. Em xêra xwe pê hûş bikin. Belê ba em bil'eks kar tînin. Sira xwe bike eger layfê te Quran ser bît û tu guhdariya 10 ayetan tenê bikî mayê 5 deqa. Her ayetekê bila 20 herf tê de bît. Her herfeke Quranê 10 xêran e. Û eger layfê te 5 kes nîne ku xetîb û gel te guhdariyê bike, anku ev e ku te 12,000 xêr zêde bû. Û eger evî layfê heyva Remezanê vekî her xêrek 70 xêran e. Anku ev e ku te 140,000 xêr zêde bûn tenê di navê 5 deqa de. Vê fursê ji dest xwe nekin. Remezan derfet e. Ew xudanên peycên me jî dizanin ka çawa mesûlê xelkekî li roja qiyametê berpirs e başî û xeletiyên wan. Ew wisa dijî berpirs başî û xeletiyên wan kesan yên postê te.